Rêûresmê bi xelakirinan rêzlênan ji çend xanimên wêrek di giyavê edebiyata jinan de kar kiriye. Dê li kela van van jina vexînin da bên amade bin. Hozanvan Dayika Dalyayê bila kerem ke. Hezar spas kem ser vêrê bikirin. سموعك وانا طبيعي. Merhaba. وانا غير ولا سموعك. Hozanvan Diya Ciwan bila kerem ke. Kerem ke. Hozanvan Xelîfe Amedî bila kerem ke cihê xwe. Tîrûj Amedî. Hozanvan Buhar Berzencî bila kerem ke. Hozanvan Roza Roja Mecîd. Hozanvan Trîfe Dûskî ji ber çend egeran neşe amade bîtin. Dire. Ew hani ya rojê dinevê dire ya barê dinevê. Ya rojê dija nêzî bixwe. Em dê pênaseka Kurd sebaret van hozanvanên afret ku ev gote amade bûne di vê panela me ya gotûbêjiyê de kutiyeka ser jiyana wan we amade bûya bêjin. Dayika Dalyayê navê rasteqîna wê Nezîra Ehmed Bamernî ye, helbestvan e. Sala 1973 dest nivîsana helbestê kiriye. Sala 1992 govara Mahabada yekemîn helbesta xwe belav kirî, her dîsan her wê salê de bûye kargêra Yeketiya Afretan Kurdistanê Leqê Duhok. Sala 1993 heta 2002 bernameka taybet li ser arîşên jinan û çareseriya wan amade kiriye û pêşkêş kiriye. Sala 1999 xelatê zêrînê wergirtiye ya rojnamegeriya Kurdî ji layê Wezareta Rewşenbîrî li Hewlêrê. Sala 2019 xelata zêrîna pênûsa zêrîn wergirtiye ya yekemîn dîdara edebî ji layê Wezareta Rewşenbîrî ya Lawan. Sala 2000 bûye endama Yeketiya Nivîserên Kurd û beşdarî di çendîn festîvalê helbestxwendina edebê li Kurdistan û derveyê Kurdistanê kiriye. Berhemên çapkirî hene yê helbestî Bakuzî sala 2001, Dewlet û Eşqeka Kevnar sala 2005, Xewneka Kîvî 2008, Xewnên Şîn 2010 û du dîwan yê pey berdestê çapê. Nûke jî dê daxwazê jê kirin hozaneka Kurd bo me pêşkêş biketin bo me zengîn bikin. Êvar baş. Dire. Dilê biçin. Ya Çend şehrek nehendir çünkü عصر السرعة أسلاش الشعر الدريج تشتي دريج بخيل بوات الدريج. Hebûn helbesteka miriye. Hebûn di zikê vê jiyanê de guneheke li ber dergehê perestgehê çi ayata tafîl nabî. Lêvebûn û zivrîn bû vê jiyanê nemaye. Bêhêvîbûn dergehekê girtiye, êdî sirûdên niştîmanî navebîtin. Hebûn helbesteka nîvmiriye û peyvê wê bê sirwa û bê qafîne. Hestê pê bêhna mirarê jê difirî. Xeyalê dilê min jî di vê hebûnê de mucîzeka îlahî ne. Nizanim bû hemî reng tê de şêrîne ya ez zanim ev bajêra ez tê de jî ez fêrî berzebûnê kirim. Fêrî xerîbiya sîtafka hebûnê kirîn tê de hatime nefîkirin. Xewnê min yê sava yê dibûne eşqeka havî payîzeka wêrankirî. Di ferhenga cenga were de welatê min di dinya. Esmanî xweziya hat tê dîtin û axînkê xwe vecî. Hebûn bîte çirayek bi derazînka nemira ve helawîstî. Ey hebûn! Ma ne bes e sotin û kuştin, evê carê li ber kêliya te dê hebûnê mirinê çînim. Aramiyê deme xewnê xwe mûmekê ser gorê te hilke. Peyvêk min elhûne bilind firin. Ser tiblê te kulîlkin ayeta eşqê dixînin. Dêmê te bî tanûkin gel elendî di sîngê rojê de dişîn dibin. Jêr sîbera kerbê bendîxane nifrîna li me dikin. Ev jiyane daveka aloz e. Birîneka kîr e bejna helamete dikete ku bal li benda paniya evê mija êtûneyî çîrokeke rihên çiya çemî. Min qûşanê stêra bezandin. Di nav rêka kadiza tu dibûye firîşte û nêzîkî henasê min dibûy. Çirîskek geş bû. Ma wegirê şoreşa serxwebûna Bakurê pê hel kir. Zevî sotin, çiya sotin, tu sotî paşê ez. Piştiyayê te şînwarek hezit min sîmexeka kevîne. Hop sanahî kehî nabin, ewr di himbêza sîngê esmanî de xewna barîna baranê vedibînin. Xerîbî careka çira. Di nav cergê min de xwe dihelavê. Hestêt min rîbarekê dîne ser evrazî nade perê. Ev vî welatî xem heval cêmkêt a dema ne hebûn ya li ber ba ye. Hemî dema dilê min ê pir e ji hesrete û her du destêt min vala ne. Sipas. Dest xoş bo dayika Dalyayê. Weke jî dê derfetê deyne Giya Ciwan ku 1953 li Bakurê Kurdistanê li herêma Botan ji dayik bûye. Sala 1977 dest bi nivîsana helbesta kurdî kiriye. Yekemîn helbesta wê di govara Berbang hatiye belavkirin û yekemîn dîwana helbesta kurdî ya jina kurd navê Pêlek ji Derya Derya Kobanên Min sala 1992 yê hatiye belavkirin. 14 berhemên edebî hene ku heft ji wan hozan in û yekî hemereng in. 47 xelatên wêjeyî li ser karên xwe yê wêjeyî û edebî wergirtîne. Di warê siyasetê jî kar kiriye, di 2007 were endamê Komîta Navendî bûye ya Partî Demokratî Kurdistan li Sûriya û yekemîn jin bûye ku bûye endamê Komîta Navendî û bi hilbijartin hatiye hilbijartin. Çalakiyê wê yê edebî û siyasî û mirovayetî di warê jinan û mafê jinê gelek in û sala 1990 dest dest pê kiriye û digel gelek welatan yê Ewropî û Erebî wekî Lubnan, Tûnis û welatên Kendavî beşdarî kiriye û di gelek bajar û bajarokê Rojava, Kurdistan û Başûrê Kurdistan çalakî hebûne û nûke jî berdewam e di karê xwe de daxwazê jê dikin ku zaneka xwe me zengîn biketin û xelat biket. Gelek. Gelek spas. Gelek spasiya her kesî dikim ew ê ku bi vî karê pîroz rabû. Spasiya Zaxo dikim. Spasiya Zankoa Zaxo dikim. Ji ber ku karekî pîroz e. Jin evî tiştê girêdayî pê re her wiha zimanê kurdî. Beriya dest bi şe'rê bikim gotinek heye min divê ez bêjim. Dibe yekî xwestiye tehnekî bide jinê. Gotiye zêdeyî sed pêxemberan dinyayê de hatine lê yek tenê jî jin tune bû. Hevî zilam bû. Jinê bersiv daye gotiye belê em nebûne pêxember lê me pêxember peyda kirine. Me pêxember Qurbanî Dayik xwe qurbana zarokan dikin. Xwişk xwe qurbana bira dikin. Dotmam xwe qurbana pismama dikin. Evîndar xwe qurbana êk û dû dikin. Vêca emî bi hev re bi yek carê ey welatim xwe qurbana te dikin. Ji cîhanê re bawer bikin min nediviya ez di deriya kurdîniya xwe de noq bibim, bin av bibim, winda bibim. Lê ma ez çi bikim? Tu deryayên dî ez fêrî avjinîna xwe nekirim. Helbesta min. Heger rojekî min rasta helbestekî li şext hatin ku wedî di cihê şewatê di laşê wê de nemaye, cihê şikestinê di hestiyên wê de nemaye, cihê gulekî tenê di hestê wê de nemaye. Tûrkê azadiyê li milê wê ye, nanê wê ji axê ye û ava wê ji xwînê ye. Baş bizanibin ku ew ê ji reka sînga min baz daye. Zikat, Xwezî û 100,000 cara xwezî. Weke ku zikat li mal û milkên xelkê dikeve, wilo zikat li evîna wan jî diketa û ez jî xizan û hejarekî di vê deriyê derûnziya te bama. Welato, welato min rondikên xwe hemî li ser axa te barandin. Min ji bîr kirin neka bihêlim da ku li ser xwe bigirî. Min her roj rojek ji rojên temen raberî te kir û her pakrewanekî te hinek ji canê min bi xwe re veşartin ta ku ji qalikê valefê re ji mirinê re nehiştin. Zaroktî. Ev e 50 sal e ez zaroktiya xwe di bin bargehê xwe de vedişêrim. Ev e 50 sal e ez zaroktiya xwe di bin bargehê xwe de vedişêrim. Belkî, de belkî rojkî leşker ji kolanên me dûr bikevin, dayika min bêjê de tu jî here lê. Min çi divê? Min çi divê? Min negotiye bila xerîta cîhanê hemî di nava mista destê min de nîgar bikin. Min neviye ku derya hemî xwe di kehniyokê çavê min de werkin. Min negotiye bila xaniyê min li ser kablê kesên dî ava kin. Tenê divêm kes rûyê min neguherîne, ev ê xakê ji bin lingê min nekişîne. Ji Xweda pê ve kesek canê min nastêne. Ya domahîkê sername sernaman mala me di singa gund de ye. Gundê me di singa çiyê de ye. Çiyayê me di singa Kurdistanê de ye. Kurdistan li singa min de ye. Spas. Zor spas bo diya ciwan ku zana xwe wan zengîn kirîn. Tîroj Amêdî ku navê wê rasteqîne Hena Mihemed Tahir e. Naznavê Tîroj Amêdiyê ku zanê xwe belav diketin, derçûyê xaneya mamostayan e sala 1977 1978ê Duhokê. Endama Yeketiya Nivîserên Kurd e her di sala 2001 ê re. Berhemên çapkirî bi zimanê kurdî û erebî hene. Bo nimûne, Şiyan û Leylan 2002 yê û Perê Spî 2012. Çendîn dîwanên elektronî jî hene lê yaneyên erebî derçûye ku hêj jî hozanediyê helbest hene bi navê Hayko û wergêran hene bi zimanê kurdî bo erebiyê. Bo nimûne Guldan Guldankeka Sîsina ku Hayko ye helbestê kurdiyê dibêne. Û gelek babetê diyê hayko û helbest hene ku bi erebî û kurdî belav kirîne, gişt berhemê diyê helbest û hozanê nivîsîne û hinek berhemê neçapkirî hene ku çaverê ye çap dibin. Nika jî dê derfetê deynê û derî wê deynê ku hozaneka ku me xelat bigirin. Zor spas. Zor spas bo Zankoya Zaxo vê delîva zêrîn. Min tekstekê heye bi jêrnavê Hayvan. Ev cûrê helbesta bêne El Edeb El Wecîz. Me bi kurdiyê nivîsî. Destpêkê tekst pexşan e piştengî çend tekstêt hayku ne jî tête wergirtin. Xewn roj. Li tenişt xulpedareka dilter çi bîre derzîkêt kûlî. Li tenişt xulpedareka dilter çi bîre bi derzîkêt kûlî. Ne zivistanê dî kêl û mij Ne zivistanê ji dî kêl û mija bêbar kiriye. Ne biharê keziya keskesorî lê weşandiye. Ne havînê hingaftiye. Ne payîzê dilovanî pê biriye. Belê, belê, çend bahoz û bahura aşiqê xûragiriya wê bûye. Eva henê kelexekê pîroz e. Mîna şexkê kincira. Rêbwar Fathekê demê qerqûdê sivûran e û sîbera rêvingê bilez e. Were, were ey Vînosa gîrûbûy, were tîşkên xwe yên efsaneyî bike tîrên te rû nazik. Bike miqes 20 çiqa ji payîza ji yê bezûg bibire. Bike malkên piyanoyeka vejen. Sîmfoniya Xemokiyê wergêre. Kanî buhara bike rîbar. Were ewan givandeyên reşrihana bi ser dêmê girnijîna damayî bixemlîne. Ey stêra dîr û veder. Ji niho wê ve dê çi nivişte dê çi niviştekê bi seredera dergehê bedbextiyê helawîsim. Yê di ber re derbas bî, bila destê xwe ser evraz bike û bêjî dîr bît ji serê me. No tekstê dihan ku şev û roj şev kem û vehîn me ve xewnên te. Bêhna binefşan di quledareka sivûrey de belave ne diyariyên dildariyê. Li her geştekê wîstgehek heye, çar werzan min paş vedibet. Li dawî wîstgeh hevgurên êkin ez û heyva bin evra. Ket bihorin, pêk ve têne girêdan dûyên cuda. Pirê ye navbera dildaran girnijîn. Deman renga û reng e bişkirîna te. Qehweka şirîn bi jehrê qam daye jiyana nazê. Ne bi tenê me, gel min bin ax dibin buharên kîvî. Da qute serek, darek gulgulî, tu û xem. Her şimêje berkêt xwe dibirine ber êk, min û xema. Spas bo guhdariyê xwe. Zor spas bo Dîroj Amêdî. Nuke jî dê derfetê deyn hozanvan Buhar Berzencî ku navê rasteqîne Buhar Rehmetullah Abdulezîz Berzencî ye, naznavê Buhar Berzencî hozanê xwe belav ketin. Weke Rûs kargêrî û aborî wergirtiye sala 1988ê. 17 sala li rêveberiya perwerde Dihokê kar kiriye û wek mamosta çendîn qutabxane kar kiriye. Endama Senterê Zaxoyê Rewşenbîrî ye, endama Yeketiya Nivîserên Kurd li Dihokê ye. Kar kiriye li gel li gel rêkxirawa VFP ya Nerwêjî, li gel her wisa kar kiriye li Yeketiya Afretan. Dîsan kar kiriye li Govara Zaxo wek alîkar û nivîser. Li Senterê Delalê Rewşenbîrî her dîsan kar kiriye. Çendîn babetên civakî û helbest hene wekî Govara Zaxo, Delal, Nîzê, Nobon, Rojnama Deng û Evrû û çendîn akademiyên erebiyê di rewşenbîrî serpereşt û endama çendîn bawername wergirtine. Ji berhemên çapkiriyê wê yên erebî û kurdî hene bo nimûne. Risale ila Muhterem el-Baîd û Mafê Mirova Kam, Ezê Rîs û du pertûk hene ku li kar ketin ser navê çîroka jiyana min û dîwaneka diya hey bêdengiya min ku helbest e ku kar ketin ser. Min te jî dixwaze jê bikin ku helbesteka xwe me ketin xelat bijîn. Helbest xwendin ji pêr ve xweş e. Spas bo Zankoya Zaxo ku em mêvan kirî û ez gelek kêfxweş im ev kelvê di nav xwe de sekinî. Hêvîdar im mêvaneka sivik be ji ev re. Hozanekê dixwînim navê Tuhatî. Tu hatî. Her wekû ewa çêbûyî li tev te sefereka piçîk bûyî û tu zivirî. Nexêr, nexêr ne, perîşanî û birîn û sotin bi asanî nahêne ji bîr kirin. Ka bêje min, ka bêje min erê ji yê borî dê zivirînî, erê zengila eşqê dê dilê reben hêşyar keteve, ewa bûye nîv dil. Erê tu bêjî germatiya sîngê te cemeda zivistanê li ser sîngê min bihelîn te ve. Bibûre, bibûre hevalê min, dem hat ez xwe vekêşim ji evîna te. Ewa bûye egerê mirina min bisaxînî û bîme zîndaniya heta hetayê û tu here Fatihekê bixwîne li ser evîna xwe. Ewa ji mêje te bi direwa yê kuştî, tu hatiye çî, tu hatiye çî, tu hatiye çî piştî çend salan tu zivirî li hizir û bîrên kevn tu digerî, ewên di nax û hestê min de akincî bûyî li dûr min zivirî û xwe xişîm dikî heçku tu çi nizanî, tu hatî, tu hatî ez dizanim çi nemaye ji te. Li gel hindek peyvên bêraman û li ser dêmê te derbirînên sar, ne wekî her car, belê wekî xuliyeka sar. Tu hatî min bêzar dikî bi pisyarê xwe, ewên demekê stran û awaz bîn li gel lêdanên dilê min. Nexêr, nexêr min hişyar nakin. Xwe çavê te yên xerîb û têhnî dîwarê bêdengiya min naşkênin. Tu hatî, tu hatî destê xwe dikî hemî leşê min, erê tu bêjî hindek jê maye. Erê dê xwîna te zivirînit li gel xwîna min wekî berê. Erê lêdana herdu dilan dê bîte êk dil. Qet bawer neke. Qet bawer neke. Tu hatî da bawermendiyê biçînî di ronahiya giyanê min de. Piştî hişikbûnê û agirê têhnê agirê têhnbûnê kiriye rejî. Ewa taya mirinê girtî hêşta zî sîndê dixwim. Sîndê dixwim nahê te bîra min, min çawa û çi dem yan di çirkeyekê de min tu ji bîr kirbî. Lê pa tu dîl ketî û te ez ji bîr kirim. Tu hatî, tu hatî da hinêra zivrandina min bû te cardî bibînî û tu bêjî li min bibûre û dê çime sicdê bû te û dê pirsyar berpirsyar bim tawanê xwe û dê berpirsyar bim ber tawanê xwe û dê bi dest û weryaneka firîşteyî te xudan kim tu bêjî ji te bawer bikim nexêr. Qet ji te bar nakim. Tu hatî da sinûrê rondikêt min paqij bikî, tu neşê. Da nîv dilê birîndar sax bikî, tu direng hatî. Da cergê sotî derman bikî, hate bijartin û ciwankarî nazivrînît wekî berê. Tu hatî dê çi kî û çi nakî. Rast e ez a sax im, lê ya mirî me û çareserî nîne. Dil bi ext û bawer e ji me jî heta hestî lê pa feyde nakit. Tu hatî zîndaniya heta hetayê bibînî û giriya giyanê min yê sitemdî di guhê bibî. Ew giyanê bi sitem û zûrdariyê hatî sotin. Erê tu bêjî jibîrkirin asan e bi wan pêşêlkirinê di jiyana min de? Ez çi bêjim? Ez çi bêjim û çi nebêjim û çi ji bîr bikim û çi ji bîr nekim? Tu hatî da li gel xwe îna te li gel xwe îna kilîlkên hemî şînwarêt me. Ew ên hatîn girtin piştî te. Dilê min geş dikî bi agirê bîreweriya ma tu nizanî min hizr û bîrêt xwe yê ji dest dayîn û ronahiya heyvê min ya ji bîr kirî. Seyranê di ber xabîrî û germatiya sîngê te awa bûye eger nê mirina min bisaxînî dê bêje min dê bêje tu hatî çi? Spas bo Bihar Berzincî hozana xwe. Nûke jî dê derfetê deng hozanvan Roja Mecîd ku helbestvan û rojnamevan e Herêma Kurdistanê jî din destekê baş di nivîsana hozan û gotar û pexşanê de heye û li vat vê domahiyê cûrekê niyê helbestê navê Hayko kar diketin. Bi dehan hozan û gotar yê ciyawaz hene di govarên kurdî û erebî de. Li vê domahiyê ji layê rêkxirawa Nefs Dîwana wê bi navê Ehadîsul Rîh hatiye belavkirin û dîwana diya wê ya kurdî ya destê de ye ku nivêsîbin. Gelek babet hene ku bi zimanê kurdî destê çapê de ye. Rastî de çalakiyeke baş di pişikdariya korên hozanê û çalakiyek rewşenbîrî heye. Her wisa beşdarî kiriye di gelek dîwanên dîwan û rûniştinên hozanê yên hawbeş di gel hozanvanên Kurd û Kurdistanê û Êraqê beşdarî kiriye di gelek mêrecan û korên hozanxwendinê. Nuha jî ya berdewama karê xwe de daxwazê jê dikin hozaneke xwe me xelat bike û zengîn biketin. Kerem. Gula kêvî Gula kêvî dîl e li benda hova bayekî ye. Ewrên tîrmehê yên şeqilî li ber dergehê mala me kom diket çîrokên dapîranin. Wîstgeheka şemendefirê bi ser kursîkên wê heyecana yadgariya ye. Barovey Barovey em jê kirîn li hêviya çi mayîne ev kulîlke? Cûlanka miraza Cûlanka miraza ket ket bera rêz biken da xwedavend pêk herî neket. Tinê bihna gulava te Qedexeya hatinoçûnê li kolankên me de dişkênî. Bilez bilez parzîngê geşta xwe dihavêjim di nav çavên te de geşteka nî dikem. Bû heyvê bû heyvê. Ne mey û ne sujde min ji gera te xilas nake. Wêneyê te pêşê hilpisartiye zindî diket dîwarê mala me. Li pêş çavên heniya bi xişkokî ve poşiya wê dibet hatina bayekî. Derbas bibe, derbas bibe wek demjimêreka kar bêdeng nebe. Rêkeka pir dûr bi hizrên pirt û belav kurt diket. Dareka hişk û bêta, dareka hişk û bêta çend çîrok te hewandîne. Hinde sal e. Her dibêjin xewn e, xewn e, kengî dibîte ber. Spas. Zor spas bo Roja Mecîd. Êkî ji amadebûyên me Kirîfe Dûst ye ku berçane gera neşê amade bîtin. Em dê bes deynin Yasîn. Kirîfe Dûskî navê yê rasteqîne Meryem Elî Hacî ye. Xwendina xwe li astê dîplom zimanê erebî li Duhokê xwendiye. Sala 1996 ê dest nivîsanê kiriye di govar û rojnameyên Kurdistanê wekî Peyman, Peyv, Evn û Gulana Erebî û Kurdî, Raman û gelek govarê dî. Û di van govara rojname de gelek babetê komelayetî û hozan berhem hene û babet nivîsane. Ji berhemê tê wekî stranek li sala 2000ê ku li Duhokê hatiye çapkirin. Pertûka Êvariyeka Kesk sala 2005ê ku hozane hatiye belavkirin. Payîzeka Şîn sala 2008ê hatiye belavkirin. Sala 2012 pertûkeka dî çap kiriye navê Jiyana Dîwalî Axaya Dûskî. Endamê endam û desteka govara Peyv bûye sala 2005 û heta 2006ê. Her wisa endama desteka govara Zînê bûye ku mawê du sala ji layê dezgehê war li Duhokê derçû kar kiriye û niho jî berdewam e ser kar û xebata xwe. Spasiya van hozanvana dikem, hozanvanê jin ku ew ke amade bûy dê têniştine de û nike jî dê derfetê deyn berêzin ku bêne xelakirin rêzgirvan. Daxwazê ji Doktor Hûrî dikîn ku fermik pêşkêşkirina xelat rêzlênanê û Profesora Alîkar Doktor Emîn Ebdulqadir. Doktora Lola. Doktor Yasirê Hesenî. Her wisa me xelatên taybet yê rêzlênanê bo helbestvanên me yê hêja hene. Mamosta Daliya, Dayika Daliyayê fermo. Diya Ciwan. Pîroş Amêdî. Bihar Berzincî. Roja Mecîd. Vê çendê jî em hatine di mahiya sempozyuma xwe evro em vê wêneyekî kom pêk.